Dijminê min ji keziya min ditirse. Keziye dirêj wekî çemme Dicle diherike Ji porê hêreş û tarî bi destên dayikê hûnan diye Di bayê sibê de dihece Ronahiya rojê digire Di nav gund û bajar de Ev keziya bedew digere Keziyên hûnan dî bi gul û sterkên ezmanî xemilî Wekî stranên kev Di dilê gel de dimîne Ji keçên Kurda Mîratiya bav û kalan ne Bi her têlê wê dîroka me tê gotin û stranbêjî Di şevên dirêj de Keziya te ser milê min e Wekî xewnên şîrîn Dilê min ronî dike Bi dengê zêlê di nav deristanê de digere Keziye dirêj Tu ronahiya jiyana minî Hunandina keziye Bi destên nazik û germ Ji porê dirêj mîna şelale Yekê hava zelal Di rojên havînê de Bi bayê germ dihece Di zivistanê de Wekî keşa spî û pake O keziye dirêj û hunandî tu yê min e Di xewn û stranê min de tu digerî û digerî Bi her têlê te evîn tê hûnandin û Keziya bedew tu ronahiya çavê min e Keziyên keçên ciwan di festîvalan de dibirikin Bi rengên sor û kesk wekî ala welatê me Di dansa govendê de dihejin û dildarin Ev keziyên dirêj sembola azadî û evînê ne Ji çiyayên bilin heta deştên fireh Keziya te digere wekî çûkên azad Di her çîrokê de keziya hûnandî tê gotin Wekî efsanên kev Di dilê me de dimîne Di rojên baranê de Keziya teşil dibe Lê bedewiya wê mîna gulê şevê ye Bi destên min ez ê te hûnandim çarek din Keziye dirêj Tu parçeyek ji jiyana minî Keziye dirêj